Wek tê zanîn ji xwe îro em li em bêjin derfetek dîrokî di nav destê Kurda de ye. Piştî şikandina sîstema em bêjin rejîma Beşar el Esed hat şikandin piştî 15 sal şoreşê. Wek min got derfetek dîrokî li pêşiya me ye. Ev derfeta jî em ê çawa bi dest dixin? Yekîtîk hebê. Yekîtîk nebê ev derfet nayê bi destxistin û ti pêşketin em bêjin di aliyê destkeftiyên şoreşa nozdehê Tîrmehê de Ji xwe destpêk wê ji wê ê dest pê kirin. Divê ev ev tişta ha û ku em karibin tiştekî bi dest bixin di pêşeroja Sûriyê de yekîtiya gelê Kurd. Em em miletê Qamişlo û ê hemû bajarê Kurdistanê em dixwazin bibin yek yanî û em dixwazin ku ehzab xwe biherikînin yanî ne nû ku sekinî bimînin. Yanî ehzabê terefê Kurdistanê jî û ehzabê me yê vir jî destê xwe têxin destê hev de û înşallah yanî bajar pêş bixînin. û em yanî muntezer in yanî şab hemû ana bendawayî ji bo wilo yanî ana kes neştexilî jî bes ana bendawa ne ji bo bibin yek yanî. Miletî Kurd hemî sefil Kurdî dixwazê û ji jor ve jî em giştik dixwazin. Ma dinya giştik bî yek, li şerq dibê, li xerb dibê, li ki derê dibê. Ma çima em tenê yanî di safkî de em yekê bîn li wirê, yekê bîn li wirê. Gerek yekîtî çê bibe piştî 54 sala ji vî hikmê nîzama Be'sî zalim îro Kurdê me got dest bi dest hev negirin yanî îro wextê me ye. Îro Kurdiyet yanî îro gerek di sefê hev de bin û tişkî ji Kurdar bikin me gelek zulm û zor xwar em dixwazin yekîtiya Kurda û înşaellah em ê bi ser kevin. Em di merhelekê de ne merheleke gelekî muhim e ji sefê Kurdî re xasna sefê Kurdî îro divê bê yek ji ber îro ku em nebine yek ekîd e yanî cemaetê li Tirkiyê hemû bûne yek ereb tev de îro yek in yek sefê dimeşin yek rêzê dimeşin ê me Kurd îro em nebine yek wê hemû çi ji sê me derkevê.